Her girêdayî koronayê li cîhanê dît gel vîrusê koronayê dî nexweşiyên derûnî jî geştine asteka geleke metirsîdar. Li gorî derûnnasan jî piştî vîrusê koronayê hejmara kesên ji ber pirsgirêkên derûnî, nexweşiyên derûnî serdana nexweşxaneyan dikin gelek zêdetir bûye. Derûnnas li ser nexweşiyê hişyarî din û dibêjin jî eger pirsgirêkên derûnî neyên çareserkirin ev yek dê rêkê li ber nexweşiyên mezintir jî veke. Li gel derketina vîrusa koronayê li dinyayê êdî nexweşiyên derûnî jî ji hemû deman zêdetir bûne. Derûnnas diyar dikin ji ber karantîna û rênimayên koronayê êdî wextê piraniya mirovan li mal derbas dibe, ev jî dibe sebeb ku pêwendiya mirovan li gel hevdu kêm bibe, lewma kêşeyên derûnî jî ev qas zêde bûne. Derûnnas Orhan Tarûk li ser vê yekê hişyariyê dide û dibêje, Êdî ji hemû deman zêdetir kes ji ber nexweşiyên derûnî serdana wan dikin, lewma divê mirov ji bo parastina tenduristiya derûniya xwe zêdetir tiştan bikin. İnsanların hayatlarını olumsuz olarak etkileme. Piştî koronayê li her derê dinyayê mirov ji bo xwe parastinê zêdetir di mal de man û ji dost û hevalên xwe dûr ketin. Her wiha ji ber qedexe derketina derve rêjeyeke mezin ya mirovan li mala xwe ketin nav hîseke wisa ku her wekî ketibin zindanê. Ji ber vê yekê nexweşiyên derûnî jî gelekî zêdetir bûn. Lewma divê her kes ji bo parastina derûniya xwe baldar be û heger pêwîst bike serî li bijîşkekê bide. Bu kaygın da üstesinden gelmek. Gelek welatî jî diyar dikin, metirsiya koronayê û qedexeyan bandorek mezin li ser derûniya wan çêkiriye, lewma daxwaza wan jî ew e ku vaksînên koronayê karîger bin da ku ew di demeke zû de ji vê rewşê rizgar bibin. Dema ku li bajarê me haletên pêşî yên koronayê hatin tomarkirin, em gelekî tirsiyan û di mal de man. Lewma vê tirs û nediyariyê bandoreke xirab li ser derûniya me kir. Lê em niha hinekî fêrî vê rewşa xirab bûne. Sosyal yönden. Koronayê hem ji aliyê aborî hem jî ji aliyê derûnî ve bandoreke xirab li ser me her kesî kir. Hêvîdar im bi rêya vaksînê dawî li vê nexweşiyê bê û em vegerin jiyana xwe ya berê. Li gor derûnnasan wek koronayê, nexweşiyên derûnî jî metirsiyek mezin li ser tenduristiya mirovan çêdike û eger ev nexweşî neyên çareserkirin, laşê mirovan li ber nexweşiyên dî jî bê taqet dimîne û nikare xwe biparêze. Diyar Bayram, Kurdistan 24, Stenbol. Li Îranê jî 96 kesên din vîrusê koronayê canê xwe ji dest dan. Peyvdara Wezareta Tendirustiya wî welatî jî dibêje heta nûke herî kêm 5 kes tûşî nifşê nû yê koronayê bûyne. Peyvdara Wezareta Tendirustiya Îranê ragihand 24 demjimêrên borî de 6100 kes tûşî vîrusa koronayê bûyne, 96 kesan canê xwe ji dest dayne. Bi amara nû di hejmara tûşbûyên vîrusa koronayê li Îranê gehişte 1 milyon û 324 hezar kesî. Ji vê hejmarê jî 56,719 kesan pî vîrusî canê xwe ji dest dayne. Hevdem peyvdara tendirustiya Îranê Sîma Sadat got heta nûke herî kêm 5 kes li Îranê tûşî cûrên nû yê koronayê bûyne. Diyar kir jî hatin û çûna welatiyên Îranê ji bo piraniya welatên Ewropayê hatiye sinûrdarkirin, ew kesên ji Ewropayê vedigerin tên kerentînekirin. Serokkomarê Îranê dibêje hejmara qurbaniyên vîrusa koronayê li welatî kêm bûye, daxwaz ji welatiyan dike pabendê rênmayên xwe parêstinê bin. Ji ber ku pêleke din ya koronayê pirê vê weke dibêjin. Gotina Ruhanî dibe ku bi pabendbûn bi rênmayan korona bê kontrolkirin nava welat.